بله ایوار باش شوالن هجا مجاره کدن دوشانه زندی دب هفرانه اف وشانه ما هم اليوتيوبه هم جی تیک توکه تی وشاندن امی ایشف حول بدن که مجاره دروجه بده دیسا شروع بکن 15-20 دقیقه 25 دقیقه اگر پرسورن بگوان و نهامت تیک توک رش گوت حوالا کن حال سر یوتیوب لما تماشات کن دکارن تیک توک رش ما تماشات کن یکل تیک توک ده تماشا کن دکارن یوتیوب ده جلمه تماشا بکن و ام وان مالپره خوب کردی بقوت بکن یوتیوب مالپره یوتیوب کردی قلص yani he zede şoptartının jbok am tım gaşanı zindi bikarvan bakın lazım hejmara aboneye derkeve hazari ev hediye di çebe و برێژی مەگوتە بوو هەفتێ سێ چار ڕۆژ دڕۆ سێ ڕۆژە ئەمێ وەشانن زیندی بکەن و دوان وەشانەدا ئەمێ مژارێت ڕۆژەوێدا بنرخێنن نەها سەما هەیە لێ دەرێ ئابێنە ئافرین هەیە هەبە کەکە تیڤی هەیە دەنگی ملسەر یوتیوب تێوێنە باش ئەگەر پرسکرێکێک دەنگ هەبێ دکارم بنویسن بێژن دەنگتن هەیە لەسەر تیکتۆکێژی نەها ئال کێلەکە خودنێرە مقام تەلەفۆن دەنیێوێ دەرێ بریا قمره تلفونه ام لود رجی وی دیمنه خو پارو دکن ویش ام دخوازن چند سر مجرا راوستن یک جه سبه و دسپا یعنی روژه 18 و 19 مجداره لکردستان و ترکیه بر بگملیکه و جبو پروتستو کرنا تجریت مش هیه مش آزادیه جبو کو تجریت رابه جبو تجریت الامرالی رابه مش هەیە ji Kurdistanê ew ê bi hezaran kes sibê bikevin rê û berê xwe bidin Gemlîkê dîsa li bajarên Tirkiyê jî ew ê gelek kes berê xwe bidin Gemlîkê û xebatên HDP dizanin ku hevserokên HDP li bajaran ne digerin Tuncer Bakir hatin li Kurdistanê û Tulayê hatin boğularî jî li Edenê bû û di serdana saziyên civakî bi gel re têne cem hevdû yani xebatekî baş niha dest pê kiriye derbarê vê xebatê de jî fikr û pêşniyar û rexne û pirsê hebin û dikarin binivîsin hûn dizanin Serokkomarê Tirkiye Erdogan îro hat Almanya niha divan deqan de Serokwezîrê Almanya re civînekî çapemeniyê li dar dixe û mijara wan jî bazariya li ser li Filîstînê tiştên tîcarî leşkerî ne derbarê hin mijara da daxuyanî dan ez ê vê ji we re ragihînim yani Almanya derbarê mesela Filîstîn û Hamasê de weke Erdogan nafikirî lê têkiliyê xwe jî qut nake yani li aliyekî Erdogan destek dikin aliyekî jî dibêjin yani em nepteranin yani wekî dîktatorekî ku dibin destê wan de Erdogan wisa dibînin û têkiliyê xwe pêra qut nakin Avrupa hemî ew rol taybet dane Almanya li Iraqê jî hin nûçeyên balkêş henin li Iraqê çi bû serokê meclîsa Iraqê Halbûsî ji wezîfê hat girtin ji aliyê dadgeha bilind a Iraqê ve ev tiştek girîng e Halbûsî ji ber ku zilamê Tirkiye tê nasîn yani pir têkiliyê wî bi Tirkiye re henin têkiliyê wî û Tirkiye başin û dîsa li Amedê li Sûrê Amedê fotoğrafê yekî Hamasî hatibû daleqandin yani biriya Hudaparê Hizbul Xwentrê ev jî mîhîm e bi vî dixwazin çi peyam bidin em ê li ser vana rawestin niha ez ê binerim pirsê wê hebin pêşiyê ê li YouTubeê na pêşiyê ê TikTokê li vir hê pêş pirstinin şev baş ketine hevala gotiye ez ji YouTubeê fehm nakim nizanim qeyda xwe bikim YouTubeê hesabekî Gmailê vedikî û li wê derê dema te Gmail vekir dikarî bi vê endamê ew ê hevalek nivîsan di biraya Ahmet Dicle tekarê Sterkê TV berdan na Sterk televizyona me ye û li wê derê de jî yani ez bi xwe bername çê nakim li pişt perdê dixebitin ama wek mêvan tevlî bername dibim û xebatê xwe li wê derê jî dewam dikin niha li ser YouTubeê Sema nivîsandiye spas Sema dem baş gotiye piştgirî bidin erêwala baş divê piştgirî bidin û dîsa hevalekî nivîsandî divê pirsê min tunine spasiya te dikim spas xweş û her bijî
ev jî hêj pirsînê li derbarê ev mijarê ku me behs kir de ez ê çend tişta bêjim. Yek jê ev meşa Gemlikê hûn dizanin ku ev vayî bû sêneh û şêst û heft roj ku ji rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan agahî nayê girtin li İmraliyê tecrîtek pir giran heye û ev tecrît her dişe giran dibe û duh derket holê ku 6 mehê din cezayê hevdîtina parêzera dane Birêz Öcalan. Yani dibêjin 6 mehê din jî hûn nikarin parêzerê xwe bibînin. Beriya wî dîsa 6 mehê dabûn ê ji xwe parêzer nikarin biçin. Yani hevdîtina parêzera ra tune ye mixabin. û li wê derê çi dibe rewşa Birêz Abdullah Öcalan û ew girtiyên din êl İmraliyê rewşa wan çi ye kes nizane. Ji ber vê yekê sibê meşek tê dest pêkirin. Navê vê meşê meşa azadiyê ye. û meşa azadiyê roja hejdê mijdarê li bajarê Kurdistanê xelq ew ê sibê birêkevin hejdê mijdarê roja şemiyê ew ê birêkevin 19 mehê ew ê bigîjin û li bajarên Tirkiyê jî yani bajarê weke İstanbul û deverên din jî yani herêma Marmarê û Egeyê jî ew ê li wê derê jî roja bîst û biborin roja 19 mehê yani roja 19 mehê roja yekşemê ew ê meş were dest pêkirin û ev meş di çerçoveya ku tecrît were rakirin bi Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinek werê kirin tê li darxistin. Dema ku Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin hat darxistin, dema ku tecrît li wê derê rabû bêguman ev ê deriyê gelek tişta veke derî veke ku hemû girtiyên azadiyê werin azad kirin yani û hevdîtin hemiyera were kirin şert û merceya wan werin afirandin pêşî li siyaseta şer a dewletê were girtin ji ber vê yekê meşa ku sibê ew ê were dest pêkirin meşek girîng e. Ji bo ku tecrît were rakirin û ji bo azadiya Birêz Abdullah Öcalan û hemû girtiyên siyasî ne tenê ev meş li seranserê dinyayê kampanyayek heye. Navê vê kampanyayê jî ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî û di çerçoveya vê kampanyayê de gelek çalakî pêk tên xelkên biyanî tevî li vê çalakiyê dibin ne tenê Kurd. Ev kampanya ji aliyê saziyên navnetewî, siyasetmedar, rojnamevan, akademisyen, saziyên jina, saziyên ciwana, hunermendan ji aliyê wan ve hatiye dest pêkirin. Roja dehê cotmehê mehek berê, mehûnîvek berê hate dest pêkirin li heftê û çar welata ji ber vê yekê ev kampanya hetanî ku vê carê ev kampanya ev hemle hetanî ku vê carê encam bigire ew ê dewam bike. û bêguman niha HDP HDP navê xwe gihert edî yani Yeşil Sol navê xwe gihert kir HDP di çerçoveya vê kampanyayê de jî û di çerçoveya pêvajoya nû de xebatê xwe berdewam dikin diçin deveran diçin digerin mesela do Tuncer Bakirhan hevserokê HDP li Amedê bû û li wê derê hûn di dîmena de dibînin îro dol sêrtê bû îro çû Batmanê û li Batmanê dîsa xîtabî gel kir li wê derê dîsa bisaziyên civaka sivîl ra hatin cem hevdû bi rêxistinê HDP re hatin cem hevdû. Ev tiştekî baş e ji ber ku zû de ye rexne li ser HDP dihat kirin ku HDP naçe nava gel naçe kolana li jor dimîne ji ber vê yekê HDP jî piştî ku karê xwe qedan rêxistinên xwe bi rêk û pêk kir kongreya xwe pêk anî hevserokên nû rêveberiyek nû hilbijart êdî daketiye kolana û di kolana da rast serast diçe cem helqê li pirsgirêka gudarî dike yani ev tişta ku diviye bû were kirin êdî hatiye dest pêkirin û tê kirin. Li aliyê din hûn dizanin ku xebatên hilbijartinê jî ji xwe ew ê dest pê bikin yani 31 Adarê re hindik ma 2024 31 Adarê hilbijartinên herêmî henin û di van hilbijartinên herêmî de HDP jî helwesta xwe zelal kiriye. HDP dibêje em li Kurdistanê em ê namzetê xwe diyar bikin li bajarên Tirkiyê jî yani ew ê li gor rewşê binirin lê ew ê weke berê nebe yani
li Kurdistanê ev şaredariyê ku bi rêya qayyûma hatine destxistin ew ê wan bigirin hin şaredariyê din jî qazanc bikin û li bajarên Tirkiye jî ew ê yani muzakere werin kirin û yani çawaşvara baş ve ew ê wisa bikin xelq jî wisa dixwaze ji ber vê yekê dibe em ew bikin yani ev xebatên HDP jî herkes dibe qîmet bide ki derbarê Meşa Gemlikê û xebatê HDP de ez vana dibêjim ji bo ev hevalên ku silavê xwe dinivîsin ji bo hemiya silav lê yani ez silava dibînim eger pir sebnezî bersif bidin wan niha Kendal hatî nivîsandin ew kerê ku ala Hamasê li Sûriya Amedê ve dar vekiriye kî ye? Ji xwe min de ser vê mijarê rawes ez ê bisekiniye ma ev mijareke girîng e ez naxwazim wî dîmenê bînim ser ekranê û propaganda wan bikim ewanek wisa kirine Hudapar e. Hudapar kî ye? Hizbul Kontre ye. Hizbul Kontre kî ye? Di salên notî de belkî gihanek ji we nizanin ê ciwan ama ê temenê me dizanin di salên notî de vana ê ku bi hezaran însanên me qetil kirin ew in. Niha çi dikin niha bi AKP MHP ra wek îtifaq di nava AKP û MHP de ne. Xwe weke Kurd nîşan didin li Kurdistanê îro Tuncer Bakir han got vana li Kurdistanê xwe weke Kurd nîşan didin li Enqerê weke gur nîşan didin. Li Kurdistanê Kurdin li Enqerê gurin. Yani Kürdistan'da Kürt, Ankara'da Kurt. Ev Wusa'nın tetikçi devletine. U vana mesela wan ne ev ku piştgirî didin xelqê Filîstînê. Mesela wan ne Hamasê jî. Mesela wan ev ku dibêjin em Kurda bi rêya Hudaparê yani bi rêya partiyeke İslamî girêdin devletê. Ev partiya İslamî derdê wan ne Kurd û Kurdistan û filan bêvana. Hudapar projeyekê devletê ye. Ev ya Süleyman Soylu eşkere got berî hilbijartinê. Çima Hudaparê derdixin pêş? Ji bo ku tevgera azadiya Kurdistanê, tevgera azadiya Kurda qels bikin, pêşî lê bigirin, weke alternatîfek derdixin pêş. Ji ber vê yekê ti kes lazim e ku Hudaparê, Hizbullahê weke partiyeke Kurd, weke hîzbeke Kurd, weke rêxistineke Kurd nîşan nede. Evana erê ji xwe re dibin em Kurdin. Bi Kurdî diaxivin, behsa navê Kurdistanê dikin, dibêjin em dijî nizam çi ne falan ev rast e, ev ye bizane ev wisa dikin. Wisa dikin ku Kurdê xwedî niyet baş, Kurdên samîmî bigirin cem xwe. Dema ku Kurdek çû cem Hudaparê, ew Kurd çûyî cem MHP, çûyî cem AKP, çûyî cem dewletê. Yani Kurdekî ku çûyî cem Hudaparê û Kurdekî ku çûyî cem MHP, AKP ferqa wan nîne. Divê em vê baş bizanvin, em herkes ji derdora xwe de bêjin û Hudapar xwedî niyetek wisa ye ku Kurdan û Kurdistanê tune bike. Kurdan û Kurdistanê tune bike û li ser navê yani dibêjin em ew in, İslamî ne em nizam çi ne falan bêvan. Kurd bi rêya Hudaparê İslamê naz nakin, Kurdek İslamê naz dikin û girêdayê İslamê ne dînê xwe wecîbê xwe dînî pêk dînin jî dizanin pêk bînin. Yani Hudapar ne ew kesin ku herin İslamiyetê dîn nîşanî Kurda bidin, ewana tetikçî ne hezaran însanên me qetil kirine. Derbarê vê de ez wisa bêjim û nihal Amedê binir li Amedê konserê zaroka tên qedexe kirin ama li Sûrê Amedê diçin fotoğrafê wî kesê Hamasî dal dixînin. Kesek wisa hey tune Photoshop yani behsa zilam kî wisa dikin ew derdê wek berdevkê Hamasê diaxive ama ew jî ew e yani wek dixwazin efsaneyekî çê bikin. Ji ber vê yekê yani dewletê destûr dayî wan bê destûra dewletê ew nikarin herin ser Sûrê Amedê çixarekê ji bikişînin. Ev ye wisa yani divên baş fehm bikin. Ev projeya de ewan e. Niha Kendal ez bawerim bersiv da pirsête Kendal û erê ez bawerim bersiv da pirsête niha tiştek din mijarek din mijara gera Erdogan ya Almanya'ya Erdogan îro hat Almanya û hema bêje di van deqa da ewa wan qediya hevdîtina wan qediya bi serokkomarê Almanyê re hevdîtin pêk anî dîsa bi serok wezîrê Almanyê re hevdîtin pêk anî û ew ê îşev vegere Tirkiye. Erdogan pêşî bi serokkomarê Almanyayê
Frank-Walter Steinmeier را هفدیتن پیکانی پشت رژیب سروکوزیر را هفدیتن پیکانی اردوغان لور بریه جوینه بسروکوزیر را دیسا آخوین لسر مثلا حماسه Almanya destek dedi İsrail'i. Erdoğan'cı karşı destek dedi Hamas'ı. O Almanya Hamas'ı ve terör dibini Erdoğan Hamas'ı ve terör nabini. O Erdoğan yürü Almanya ber serokuziri wan got eme ew kek me paşarojek me ya Holocaust'ı tine yani gumet paşarojek me veke ve cuhu nekuştine katliam nekirine yani hakaret kir esasında wan ji bo wî divê deynîmeş İsraîlê ra tune ye êwa divê deynîmeş İsraîlê ra heye yani tişmiştê wisa dibêje û dibêje İsraîl ewa dikuje sivîla dikuje erê ew jî rast e fakat İsraîl tekliyê xwe bi Tirkiye ra ê ticarî û askerî berdewam dikin yani ev balafirên Tirkiye balafirên İsraîlê Gaza xwe ji Tirkiye dizînin, petrola xwe ji Tirkiye dibirin. Demirê wan ji Tirkiye diçe. Yani Türkiye Erdoğan'a ana ere dibêje İsrail wiha zarok kuşt 13,000 Filistînî hatine kuştin tamam. Ama Türkiye heta niha dolarek jî peymanê xwe bi İsrailê ra qut nekirî. Yani teklî wan bi İsrailê ra çawa weke ev şera dest pê kiribû didomiye niha jî wisa didome. Yani derewat ki propaganda ki siyaseta Hondura yani çi vay az ev mel Filistiniye xoye dert kedim az serokê Müslümanım az serokê alama İslamê nizam xwek halîfê wan nîşandiye yani ev propaganda yeke ama İsrail jî vî tiştî dizane û di hevdîtina Erdoğan ya Berlînê de ev mijar hate rojevê û Serokwezîrê Almanya dibêje em mesela İsrail û Hamasê da ji Erdoğan cuda difikirin îro çapemeniya Almanya jî nivîsandibû dibêjin yani Erdoğan yani neyekişandin yekî ew nîne fikrê me cuda ne em cuda difikirin ew destek dide Hamasê lê divê têkiliya xwe jî em pêra xwe nekin yani Avrupa, Amerika, Almanya taybet fikra wan foksa wan nêrîna wan derbarê Erdoğan da wiha ye dibêjin Erdoğan yani tamam diktatör e ama diktatöreke ku em dikarin wî bikarbînin. Yani dibin destê me de ji ber vê yekê têkiliyê xwe pêra xwe nakin yani kes li bendê nebe ku ew ê Almanya li dijî Erdoğan helbestek deyne têkiliyê xwe jê xwe bike pêra ticaretê neke nizam çi neke falan bivin tişkî wisa çê nabe. Ev vana dibêjin tamam vîya diktatör e ne baş e hinek fikrî wî li dijî me ne destekê dide terorê destekê dide nizam çi fakat dibin kontrola me de ye em çi dixwazin pê didin kirin Erdoğan jî li pêşberî çapemeniyê dijî wan diaxivê wisa xwe ew dike zirta dide xwe ama piştira ew jî divê ez amade me ji ber ku pêwîstiyê pera heye yani hatina wana Almanya jî ev bi pêwîstiyan bi pera heye û bi teyarê şer derbarê vê meselê de jî îro diaxivin Erdoğan dibêje ki em dixwazin li ew çêbê agirbest çêbê li ew li Gazayê ji ber ku em û Almanya divê em dikarin vîya bi hev re pêk bînin lê Almanya nêzî vî tiştî nake Serokwezîrê Almanya dibêje yani heta agirbest çêbê lazim e Hamas were ew kirin yani biçûkkirin yani kapasite Hamas heye ku nikar vê çalakiyekê bike tune vê ji ber vê yekê yani li ser mesela Xaze û Filîstînê werxuye ku li hev nakin yani li hevkirina wan çê nabe li ser mesela balafirê şer jî belkî hema li hev nekin lê li ser meselê ew li ser meselê penabera ji ber ku Tirkiye niha bilov dike li hemberiya Almanya û Avrupa dibêje yani hûn zêde ew bikin ez ji derî vekim ê penaber werin Avrupa jî vîya tirsin dema Merkel de hevdîtin pêk hatibû heta nîna Tirkiye nehe milyar euro ji bo penabera girtiye û ew ê werxuye ye hêzê dîtir jî bigire na ew hevdîtina wan qediye û Erdoğan vedigerê Tirkiye kaz binêrim tiştekî din eger hebe heval nêje mijarek din ew bû ku li Iraqê belkî we şopan dibe
لعراقي سروكي مجلس عراقي حلبوسي جوزيفي هات قرتن حلبوسي كيه يعني يكي سني بارتيه كسنية و تقليبي بتركيا را قلق باشون بريا دمكي هات اوي هاتو تركيا والوي درب حقان فيدانو طيب اردوغان را هفديتن بيكاني بو اوه دنابرا حقان فيدانو و اردوغان دا evjî serokê îttifaqa Azîme Hamis Xançer ew jî yekî Sûnî ye evan hevranin û dostê Tirkiyê ne û ew ê Mehkema Bilind Dadgeha Bilind ya Iraqê ev ya ji wezîfê girt û wekîltiya wî jî da sekinandin ev bêguman yani Tirkiye jî Amerîka jî gelek ez jî azizin yani İran bibore İran û Amerîka İran jî aziz e lê teklîfê Tirkiye re baş bû û ji wezîfê hatin girtin ev ya jî didê xwe yekirin ku Tirkiye li Iraqê yani zilamekî xwe winda kir mewziyek xwe winda kir ama teklîfa em Sûniyê wê dire re gelek e li Iraqê ji ber ku dema pêş de hilbijartin hey di van hilbijartina da ew ê ev mesele hinekî daha bêtir bibe daha bêtir zelal bibe ka çi qas bandorvan heye meselek din jî ew e ku di navbera Iraqê û Başûrê Kurdistanê de berê ji bo maaşê memuran peymanek hatibû çêkirin û Iraqê gotûbû em ê 6 meha bidin ê 3 mehadan 3 mehê din dîsa nedin û Mesrûr Barzanî wê rojê dîsa name nivîsandibû ji Bexdayê re dibêje ka ew ê me bidin falan bêvan hê jî nedan yani tiştek çareser nebûye li Başûr beriya mehekê em dîsa axivîn rewş çebê niha xerabtir e du berdekê pedekê ji daxuyînê de dibe herêm û Iraq têk diçe bi rastî jî têk diçe niha tiştek ez bêjim evin ka ez binêrim me çi nivîsandî li gorî wî hevcevkê ez bersiv bidim ji ber ku bû 21 deqe Gemlik li ku derê yan jî nêzî kîjan bajarê nêzî Bursayê yani dema ku mirov biçin İmraliyê ew keştî ji Gemlikê re dibe ji bo wê derê parêzer diçin wêr ji bo wî meş wê derê re diçe Lav Kurdistan bocî dibin penaber Seyda Başan xweşt Spas Kurdistan çima dibe penaber wala ez jî nizanim Ronî çiya serkeftin ji bo wî bername te dixwazim spas pirsê we tune tenê silav e Remezan Onayî gotî Hudapar Daişê e rast e ji ber ku wextê Daeş êrişî Rojava kir Hudaparê jî ji bo wan meş pêk danî yani Hudapar eşkere li Rojava li dijî Daeşê li dijî Rojava destek dide Daeşê yani ev tiştekî veşartî nîne TikTokê de ka kesî tişkî nivîsandî TikTokê ez ê de jê fehm nakim ema serhev diçin serhev ew diçin rêwan bêkes êvar baş ve hemyara Firat Memû dê yek ev tam navê te nikarim bixwenim agir spas dikim ji bo we hemiye niha ev qas îro bû vay 23 deqe ji xwe maksimum hetanî 25 deqe em weşana xwe dikin hevalê ku piştre dere hatine piştre ê ku piştre hatinin dikarin weşanê ji destpêkê serî de temaşe bikin em li ser meşa Gemlikê xebatên HDP yê li nav gel em li ser wan mijara rawestiyan serdana Erdogan ya Berlînê mesela Iraqê ser van mijara em rawestiyan saet 8 nîve de jî yani saet û nîvek din jî wiş qenala mina Tirkî de em ê wê derê ji weşanek Tirkî bikin û hevalê nêje hewl bidin ku vê malpera qenala me Kurdî mezin bikin yani hin heval rexnet dikin dibêjin çima weşanê Kurdî dine em weşanê Kurdî dikin îca kes temaşe nake ya jî kêm temaşe dikin kesek jî temaşe bike em ê dîsa weşan bikin ama hinkî em ê Kurdî bira jê Tirkî mezintir bin heyrana çavê we ji bo wî hûn abone bivînin ne ji bo tiştekî yani ji bo ku em fikrê xwe bêjin şîrovê xwe bara parve bikin meselê me ne wek hinek em vedira ji bo pera me re tişmiştî wisa nakin ji bo ku em fikrên xwe şîroveyên xwe ramanê xwe bi hevdûra parve bikin hûn jî tişta binivîsin ez jî bersiv bidim em şevdû hîn tişta bibin ji ber ku her yani ê Tirkayê Ereba bi hezaran weşana dikin em Kurd jî divin weşanê wan zêdetir bikin û zêde mezin bikin xwedî li hevdû derkevin vêga bi xatirê we êvar be